Quretî, kîbr û fexr rûreşiya meriva ye. Her wisa fi'l û ef'alê şeytanê mel'ûn e. Kesê bi şeref û bi namûs û bi rûmet divê tu carî qedr û qîmetê nede kesê xwe re, siyanetê siyaneta wan negire, jê re rêz û hurmetê nîşan nede. Li civatekî, li ciyekî, li cemaetekî dema kesê xwe re qise kir guhê xwe nedê. Tu ehemiyetê nedê, bira niz bira bizanibe ku merivekî kes bala xwe guhê xwe nadê û bala xwe nade wî. Yek ji zulma herî mezin ew e ku meriv xwe li ber kesê qurre û bi fexr û kîbir bitewîne serê xwe, ehemiyetê bide wana gava qise kir pir bi baldarî wan guhdarî bike her wekî pir tişteka mezin dike. Tu dive sedem, tu dive heval ku ew kesa her her qurretiya xwe di ser însana da zêde bike, tu jî dive hevalê zulma wî. Dersa herî mezin ku mirov bide kesê bi fexr û kibir û gotina herî munasib meriv ji wan re bibêje, bibêje kuro law tu du cara di mecra bewlê de hatî dinyayê, tu du cara di mecra mîzê de hatî dinyayê. Ma tu yê bi ser bi çê xwe bawer be tu qasa quretiyê bike. Dema mêşekî te vede Tu dikarib ji erê bikeve bimire. Tu eqas quweta te hêza te eqas e. Mêşekê te vede tu tu ê ji erê bikeve bimire. Ev quretiya te, ev fexra te, ev pozbilindiya te, ev bêbaviya te ji bo çi ye?